25 قایومên ku ji şaredariyên partiyên Herêmên Demokratîk DBP re hatine danîn ji van çarên wê li bajarê Serhedê Wanê ne. Herçiqas ev qayûm piştî gelek nîqaş û nîgeraniyan ji aliyê hikûmetê ve hat bedanîn jî niha ew li ser kar in. Fermanber û karmendên şaredariyên bi qayûm jî ji bo xizmetguzariya Wanê lawaz nebe bi rêjeyekê zêde vegeriyane ser karê xwe. Şaredariya Kawaşê navçeya Wanê Sînan Hakan dibêje ku danîna qayûman nev dilê kesî ye. Lê polîtîkayên nîşaşiyên DBP mixabin rê li ber vê yekê vekir û ew kesên bi dengê gel hatine ser îro ji kar hatine dûrxistin. Xwezî heta vê xalê nehatiba. Ew pêvajoya heta li vê derê nehatiba û qayûm nehatibe tayînkirin belê rê li ber hikûmetê jî nema ez wisa dibînim ji ber vê çend ew pêvajo û bi vî şeklê netîce kir û niha qayûm hatine avêtin. Ez vî dibînim di nav gelê me de nav xelkê de û bertekekê gelek neyînî gelek şit ji ber vî yekê nehate pêşwazî kirin yani nehate nîşandan. Rayedarên DBP a bajarê Wanê bi vê biryara hikûmetê nerazî ne û dibêjin tawana ku li me tê kirin bêkok e û tuhîmekî wê hiqûqî nîne. Cîgirê serokê DBP a Wanê Saîmî Pekten dibêje ku herçiqas em ê li hember vê biryarê bitekoşin jî dê karmend û fermanberên me ji bo xizmeta Wanê dê dest ji kar venekşînin. Xizmet tiştekî mirovahî ye. Elbette ew kesê wê derê da ku kar dikin ji bona xelkê me ji bo gelê me em bêjin paqijiyê be ji bona em bêjin evan tiştana rojane pêwîsta wernekirinê da vî yarî va xebat berdewam dikin. Evan kesana ku kesê ku bi îrada gel bi vîna gel ku hatine wê derê da û hinekê dinê dewsan kesana em bêjin gotinê wana çêbin em bêjin peywêrê bidin wan erqê bidin wan vî karî bikin wî rastî evana ji wî alî va acizbûnekî pir heye. Sêzde şaredariyê bajarê Wanê hene. Di hilbijartina mihellî ya 2014 de ji bilî şaredariyên Tuşpa û Kawaşê hemû şaredarî ji aliyê DBP ve hatine standin û niha şaredariyên wek Qelqelê, Edremît, Erdîş û Rêya Armûşê jî ji aliyê qayûmên ve tête birêvebirin. Piştê tevlê hevî nîqaş û derazîbûnê niha çar qayûm li ser şaredariyê bajarê Wanê ne. Dê ev qayûm çi bikin? Niha herkes li benda vê yekê ye. Mehdî Mutlu Rûdaw, Wan.